Çêkirina muzîkê ew jî Lezgîn Lezgîn Xalid ew jî çêkir. Bi rastî ew sirûd gelek gelek deng da û gelek kêfa xelkê jê re hat û îcabat gelek ser Facebook bi rastî ji me re hatin. Ew sirûd me dixwest bi rastî em bikin klîp jî bes derfet çênebû. Hîn derfet çênebû. Heta anke jî berdewam e em dixwazin bikin klîp. Ez karim ji we pirsek bikim. Min ê got bo te ka bije ka melodiya wê çawa ye? Li Sûriya şoreş e, şoreşa azadî. Milet hemî şiyar bû, ereb û hem kurdî. Em bûne bira bê kîn û dubendî. Yekîtî û hevbendî lê derayê talan e, lê hama serhildan e, lê amûdê lêdan e, lê hama serhildan e. Bibûre piçek sibehê jî dengê min dernakeve. Ne, ew ku nimûne em bizanin melodiya wê çi ye, em bizanin vê govê li vê germiyê ew marş û tişt gotin bê mûsîqî zehmet e lê sihe xwestin melodiya wê tu tu ji me re bêje. Tu sefera bo cihê dî jî dikey ji bilî başûr tu çûye bakur çi? Tirkiyê tu çûye bakurê Kurdistanê? Rojhelat ez zanim tu newêrî biçî ez jî newêrim biçim. Ez jî nikarim. Rastî jî neçûm. Ji ber wê rojhelatê napirsim lê Bakur tu çûyî? Bakur gelek carî em çûne. Festîvalek jî bi rastî li Bakur me çêkir ya çand û huner ew zû de li Amedê bû. Sala 2004 bû. Ew hîn berî ez berhema xwe yekê daxwim. Ew me festîval çêkir ez bû hunermend Mustafa Xalid Husên Şakir bûn. Û min cihê dî jî gelek çêkirine li festîval yanî heflatê Newrozê. Min li Kurdistana a ya Başûr min gelek çêkiriye. Bes em çûn Newrozê li Dubey em çûn ew jî heflatê Newrozê bûn. Giş Kurd bûn, hemû Kurd bûn. Û me li Sûriyê jî em min gelek festîval, hefelat û. Yên Bakur çawa bûn? Bakur piçikê hinek ferq tediye cihê dî. Piçikê taybet e bi taybet bo strandina jinê. Zaniba 30 salê duwayî ew bizava rizgara kaza neteweyî ya li Bakur çêbî. Hinek Bêtir jin yanî çawa bêjim jin jî mumkîn e warê civakî hinek ev e lê warê saha hunerî de gelek quwet in gelek derdikevin siyasetê strangotinê warê civakî jin tiştî ev tişt a. Bi rastî ev tiştek gelek baş yanî xetwa gelekî baş e ji Kurdê yê ê Bakur re. Bi rastî em dixwazin yê dî jî hemû bibin wek wan ji wan ji wan fêr bibin. Yanî malbat malbat serê wan pê bilind e gelek wan nabêjin eyb e û nizanim warê civakî pirte pirte wan e vê hêlê ew şikandine zane. Lê jinê didin pêşiya xwe bi rastî. Yanî ne bê ne kêmanî kin ji wan ne kêmanî ji wan in meselen çima jin derketî zilam ew jin bi rastî esas e ji wan re serkeftinê ji wan dixwazin ser vî çitî ev ev tefkîra wan in. Di her hêlê de cihê mêr e gere jin jî hebî. Icbar e yanî. Belê, icbarî ye. Di komela de, di meclisa de, di partiya de, di karê hunerî de, di koma de. Belê. Yanî tişkê praktîk de jî wilo ye. Ha ne tenê paxiftinî yanî ne kokla û ev e. Yanî hindek ciya heye dibêjin jin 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 lê praktîkê de nîne. Lê van mirov hes dike her cî de hene. Her cî xwe dayne pêş wan. Hinek Zoya tu teqîb dike tu bi xwe ji televîzyona de klîpê te têne weşandin. Bi xwe şenek ew muzîka ku televîzyona de têne belavkirin, têne weşandin. Çi qasî cihê ye, çi qasî kontrol heye dîtina te, çi qasî yanî çi bê belavkirin, çi neyê belavkirin. Hinek ez dixwazim tu bêjim muzîk di televîzyona de çawa ye? Di hêla weşandinê de. Baş e, xirab e, bê kontrol e, bi kontrol e, bila azad be, niza azad nebe, kontrol. Tu Sereka muzîk li televîzyona de çi dibêjin? Wekû kesekî ku. Niha ka haliyen yanî yanî dibînim pêş dikeve. Gelek pêş dikeve yanî muzîka me kurdî pêş dikeve. Hunermendê me gelek bûne, zor bûne. Heta jinê me jî baş bûne, derdikevin gelek in vê fetrê. Bes bi rastî yanî yanî ne kî derkeve ser televîzyonê bo hunermend yanî. Gerek mesela lejnak hebe. Hinek hene derdikevin meselen ne ji bo dengê xwe ji bo xwe erz bikin. Hinek jî hene dengê wan xweş e bi rastî şerê yanî yanî gerek. Gerek ne wilo be yanî gerek lejna kevin hinka derxin hunermendiyê ku dengê wan xweş bi divê derkevin. Yanî ney ku klîpê wan xweş bin divê derkevin. Bes teban divê yanî klîp jî xweş bi û deng jî xweş bi û yanî muzîk û giş xweş bi yanî tişkî meqbûl bi û derkeve ser satelayta. Bes hinek hunermend jî hene bi rastî em şerm dikin û derkevin ser televîzyona. Em dixwazin û bi rastî lejna kevin ev Tiştê wilo dernekevin nabe Kurd derkevin yanî vî hawî bê naskirin bi rastî. Di warê vê yekê ku mûsîqiya tradîsyon ya resen ya esîl û gelêrî, folklorî bidin ber muzîka di vê hêlê de çiqasî dîtina te kêm tê veşandin, zêde tê veşandin yanî neheqî qismê kurdî, beşê kurdî tê kirin yan e. Mesela mirov hez dike Gelêrî kêm e. Tiştê tradîsyon tişt kêm e. Piranî hêla erabeskê xurt e ya ku te got hêla klîpa erzendam zêdetir e. Heya kontrolek hebe nebe vê hêlê de tu çi dibêje? Xwedê gelek yanî gelek hene stranê folklorî xweş jî kirine û gelek jî hene xira kirine. Bi rastî gelek hene xira kirine yanî mesela dî ku muzîkayê guhertin yan ku gotinê wên guhertin yan çîkî yanî xira kirine bi rastî. Û gelek jî hene mesela xweş Kirin yani meselen wek bilind meselen yê xweş kiriye meselen gelek hene stranê ê folklorî xweş dikin yani dikin klîp jî xweş in. Dibêjî yanî rengekî xweş didenê de ew tiştê ku bêjin nûjenî ya piçkê xemilandin ya piçkê xweşikin tu vê hêlê de dibêjin bilind. Ha bilind zîrek e bilind. Bilind yani çawa yani ino muzîkê zane. Zana çawa? Na eno stran jî yanî zani bineqîne, zani stran xweş gotî yanî xira nekiriye. Ez dibêm stran folklorî divê xira nebe yanî divê wek xwe bê gotin bes eno piçek nû were yanî. Piçek nû bikin yanî. Bê xemilandin hindek xweş bû. Wan nimûna piranî rojhelat û malbatê Kamkara û gelek kesê dî melodî digirin orkestrasyonekî gelek ciwan lê ew rihê wê ew tama wan dimîne. Lê zengîn dikin aranjeyekî ciwan û Carca tevî melodî bi xwe derket. Me ku dike yani. Rastî ê min bi xwe min dixwest ino ez stranekî yê soranî çêkim ku ew firqe bi yanî ku ew grûp bi yanî wek wî grûpî bi wilo kurdî kurdî derdixin rastî. Kamkaran gelkî yanî kurdî derdixin mesela stranê folklorî kurdî derdixin yanî rihê wan kurdî bi rastî. Yanî tiştek ne erebî heyî ne tirkî heyî ne farsî heyî yanî tune yanî wilo rihê wan kurdî bi rastî min dixwest ino ez bi war yanî Muzîk jî tu orkestrasyonê û rîtm Muzîk gelek xweş e bi rastî. Tatilşon û ewane tu pir dikî tiştekî kamil yanî tiştekî mirov serê mirov pê bilind e tiştê weko. Xweş e. Tiştê dike bo birayê xwe bêje. Çi bêje? Xwazim mewalekê germ e qijênê serê me tê. Lê çi nabe tiştekî birayê xwe bêje. Mewalek bêjim? Ustad aşiqê mewala me ce hele hele ege beyad be. Kerem ke. Gulo Keko dilê miyan e, serê min qurban e û derdê min derdkê giran e. Şêrînê memê alan e, xwarzê qurişan e, delalê bav û diyan e, zorîna pan û xalan e, mîrê derbegan e. Oy lo dewel wel lo xerîbê min. Lo bêkesê min, lo miçê min, amê min de wel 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 wel. Golo lo keko dilê miyan e, hemû serê min qurban e û derdê min derkê giran e. Navê dê me mêra dibin xanim Zelîxan e, xwendiyê 32 kitawan ay lo de wel wel. Lo xerîbê min, lo bêkesê min, lo miçê min, emrê min de wel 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 wel. Tu vê ji kê hîn bûyî? Vê strana Ya mamo te ji kê bîstiye? Min ji Bedridîn bi rastî bîstiye. Min gelek ji dengê wî hez kir bi rastî. Wî hişt ez vê malê hez bikim bi rastî. Min xwest ez piçek yanî wilo kêfa ez hez dikim min mewalê wilo bijim yanî naxwazim gelek yê şerra wilo gelek dengê min nayê bi rastî. Tiştekî nerm dengê te tê. Çi hêvî û daxwazê te hene? Çi xeyalê te hene? Ey tu dixwazî çi be? Xwaziyê te çi ne? Çi bo te çêbe di warê hunerî de, di warê jiyanê de, di warê xwazî wilo bibe, xwazî wilo bibe. Xwedê daxwaza min ana ya haliyen. Ê a a vê gavê ha? A ez dixwazim wedayê Sûrî yanî wedayê Rojava azad bibin. Rojavayê Kurdistanê erê. Ji bindestiyê derkevin. Yanî bi rastî ana ana haliyen daxwaza min ev e. Bi rastî tiştekî dîtin ne bes ino Yanî fikrê me hemû daymen ser wan, daymen ser exbaran bê ka wedayê Sûrî çi lê hat. Yanî em hatin vir jî bi rastî em ne mirtah in. Ji ber ku ne em tenê ne. Yanî ehlê me ne, diya min ne, bavê min ne, ehlê me hemû ne. Gelek ji tên wira. Belê xelk zor tên vê de bi rastî gelek gelek bes bi rastî yanî wan ê vê dekê jî yê Kurdistana Başûr jî bi rastî ji war texsîr nekirine. Saeta wan xweş bi. Daxwaza min û. Rojava azad bûn. Sax be inşallah. Ez gelek gelek spasê dikim. Spas, gelek spas ya te. Zora xanim ku rûniştin me xwe sohbete kir. Zehmet da we ser vê germê. Gotinek tiştek te hebe ez ê xatir xwe bixwazim. Çi tu tiştek xwe jî dikaribû min bêjî û stranekî tiştekî te amade kiribe. Spasiya te gelekî dikim û yê karmendê ku mer hazir bûne ew jî dievîne û yê kanala Stêr Stêr gelek spasiya wan dikim û ev derfet çêbû ez hazir bûm li cem wan û spasiya programê te jî gelekî dikim her serkeftin be. Gelek sax be ez xasra xwe dixwazim temaşevanê hêja û xweştevî Başûrê Kurdistanê sefera min Rojava xilas bû ez hatime Başûr ez xanim bi xwe ji Rojava ye vê derê Hewlêrê Parkê Şanede me ew gotibêje pêk anî heta hefteya bêt xêr û xweşiya damînin. Her şad û serfiraz be. Kanî evîn soz û civîn gelekî zû bakir û çû ez bûm dilbirîn. Kanî evîn soz û civîn gelekî zû barkir û çû ez bûm dilbirîn ez bûm dilbirîn ez bûm dilbirîn ez bûm dilbirîn. Şahê ji dilê min re biyaz bûm bênalê Lê şevek reş çav gêriyam keser û axê Kencê lêvê min pêriya rojên bûne şîn. Rojên bûne şîn Şahê ji dilê min re bêya Ez bûm bênalî Lê şevek re çavgêriyam Keser û axî Kencê lêvê min firiya Rojên bûne şîn. Ax rojên bûne şîn.